Gulê wê rojê bi kelecan bûye. Gulê ji xwarina masiyan zêde hez dikir. Ji ber ku masî ji bo tenduristiyê gelek bifêde ne. Gulê her car masî dixwar. Lê ev car ne ji bo xwarina masiyan bû kêfa wê. Sebeba vê kelecana mezin ya gulê ew bû ku ji bo cara pêşîn çûyîna girtina masiyan bûye. Sebeba kelecana wî ew bûye ku di derheqê gola ku ew ê biçûna masiyan lê bigirtana gelek tişt bihîstibû. Di wê golê de gelekcore masî hebûne. Dibe ku gulê ji wan masiyan heta niha qet nedîtibe jî. Paşê li derdora golê pir zêde dar hebûne. Ji ber wê jî herkes ji bo seyranê û ji bo girtina masiyan diçûn wê golê. Amadekirina şewq û tûran hate kirin. Piştî ku hemû amadekarî qediyane, gulê û bavê xwe ji malê derketine û ber bi golê vemeşiyane. Bi rê de gulê ji bavê xwe pirsiye: Bavo, çend cure masî di vê golê de hene? Masiyên kesk, mor, zer jî hene? Ma meriv wan xwedî bike, nabe. Bavê gulê dibêje: Ev çend sal e ez neçûme, lê gelek masiyên reng bi reng di vê golê de hebûn. Ka em ê binêrin. Di dawiyê de gihiştine de vê golê. Erê li dora golê gelek dar hebûne. Lê gulê dibêje: Ma ew qazdar li kolana mala xalê min jî hene. Dema ku bavê wê dibihîze, li gulê vedigere û dibêje: Berê ev der ne wisa bû? Li vê derê gelek zêde dar hebûn. Di nav demê de pir guherî ye. Mixabin. Gelek ji wan daran birîne. Van deran berê gelek xweş bûn. Niha hemû xweşiyê bi daran birîne. Gulê dibêje: Niha masiyên di golê de wek berîne ne wisa bavo? Wê çaxê dengek bi keser dibihîzin. Gava li kêleka xwe dinêrin, dibînin yek û keser dikeşîne beqeke avî ye. Beqa avî gelek xemgîn e û ji kurahiya axîn dikeşîne. Gulê dibêje: Beqê, tu çima ew qas axîn dikişînî? Ma ez ê çawa axîn nekişînim? Hûn rewşa gola me nabînin. Berê gelek xweşik bû. Li niha bûye wek poxan. Sosinê nav golê jî riziyan. Hemû masiyan vê derê terikand. Wê masî di nava vê çûbxanê de çawa nefesê bigirin? Ez ê jî di demekê nêz de herim. Cihekê din ji xwe re bibînim. Gulê got: Çima van deran wiha bû? Kê wiha kir? Beq dibêje: Hemû jî weke we hatin van deran, hemû çopên xwe avêtin û çûn. Hinek hatin daran jê kirin, hinekan dînemît avêtin golê, hemû masiyan kuştin. Kê hat xwezayê talan kir û çûn. Dema gulê van tiştan bihîst û bavê xwe vegeriya û got: Bavo, ez soz didim ku ez ê ji dar û beran, ji avê, ji xwezayê û hemû ajalan hez bikim. Bi xemgînî gulê û bavê xwe vegeriyan malê.